Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen ve sehlen. Ka bila van hevalê ku ji me re qemera şandine mêvandarî em qebûl bikin, pirsê wan hebin bila kerem kin, pirsê xwe bila bêjin. Hevalê Xelîl ewil ji me re qemera şandiye em qebûl bikin. Selamun aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Qewet de şera. Baş ya. Başın canım olsun. İnşallah başın. Sağ canı te ya. Qewet de şera. Kapçalı ya. Bu nan çetkin, mu çiçetkin. An Ulan em gavra götürdü. Em gavra götürdü ya. Em gavra götürdü. Başa Xudê qewetê bide, bereket bêje inşallah. Ejder razı be ya. Pırsı var işte yani siya pırsı işte ki ya. Kerem ka, mu got kîjan bajarî ne? Em ji Mêrdînê ne. Ku da Mêrdînê? Midyad ya. Ser çavare, ehlen ve sehlen, ez ji Xelîla Boranê, Xelîla. Ka Kerem ka. Mu got pirsê we hebin, kerem kin pirsê xwe bikin. Na wala sağa demek mesraf kete bikin ya mege. Eh? Söyleme. Beje beje. Ma gwe mislav gilte bikin ya. Aleyküm selam, Xudê ji we razî be. Pirsê we jî hebin hûn dikarin, pirsê we nebin. Na. Vallahi meşke. Tamam, bela xwe xatirê we Xudê rehetê bide. Be be ev bir pırsı işte. Haydi kerem kin, pirsê we hebin, kerem kin. Vallahi meşke kaç. Haydi xatirê we. Xatirê we. Zalim zalim Menê hevalê Emîn. Hevalê Emîn kerem ka. Seyda ha bit bu sorun abicim te Seyda. Kerem kin. النظام مالي راه خبر Xode ev jî mela Seyda Xode qermaş leyzê. Xode TikTokê de meyzê qermaş leyzê. Qermaç çi ya? Me got ev qet qet hene qet. Xumar. Harama günaha. Xode TikTokê de min videoyu paylaşmış ki me got mela şima qet leyzê. Ne malay go mala bane ne dileyişt. Evet Xode ev jî rast e. Belê ما ملا لا لازم سيدا لا ملا جد لازم ya harama günah çenabe. Va kağız û mağaza mobilize harama çenabe. نها بهنا ملا دم چبكن Bena xwe bi zikrê Xudê bi ibadet û taat û zikr û salawata û bi guhdarîkirina waaz û nasîheta ام نسر تشتي لازم ام خود لازم Kalb bi zikrê Xudê mutmaîn dibe. Ala bi zikrillahi tatmaînul qulub. Rabbê alemin bi qalb bi zikrê Allah Teala bi Qur'anê bi waaz û nasîheta mutmaîn dibe. Zamanê xwe bi tiştê haram û guneh ve ho derbas neke. Belê. والله ميجي خود دكن و ام روجي خود دكن و Başa em got çima hûne gêrkirîne de ka rabin û xeber bidin. انا هذا ام رابون سيدا Heh. سيدا مين دي جوه بيدا لا لازم Erê nelîzin. Ji ku derê ne? ودام شرناخينا Ser çavan û selam. Men. سرچام نيشن تخليلي نعم زوده تناز دكن Men eş xelîla ma ser çavan ehlen û selam. آه. Pirsê we hene? والله پرسه معنی نتصابي Ê de başa de naxwe bi xatirê we Xudê rehetiyê bide. دبلا سر سهم سر چابا خیر سلامت قلت شكشكرة هوا تبغى تشيك كده تمهلنا تمهلنا اشتغلي. Gerçekî dibê dînomîno dike. Bak evrim. Avalê Murat. Ya mesela TikTok harama got tiştê haram guhdarî bike harama. Tu tişta qenc û baş bêjê ne harama. Ez ana di vê TikTokê de çi dikim? Ez İslamê dibêjim, ez weaza dikim. Ez tiştê haram û guneh tê de nabêjim û tiştê haram û guneh ez bela nakim. Ez tişta İslamê ayet û hedîs ez bela dikim. Aval. Tey baş mala. Kerem kam. Mara baştara. Merhaba ser çava. Çima tu xuya nakî? Xuya nakim. Ceyran nîne. Ceyran nîne ma tîl ku deyî? Dî koxê de ma. Tîl koxê de de başa. Tu ji ku dirî? Ez î Xelîlî ma. Ha tu Xelîlî? Erê. Niha tu li ku deyî? Ez î Stenbolê ma. Ha de başa tu çi îşî dikî? He? Tu çi îşî dikî? İşê betaliyê ye. Tî betalî. Erê. Kerem kam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah işte razı be. Allah zed weşana zindî dima. Ha onu bês be. Ciwan Xelîl e bûyo. Eyvaş xora dünya alem bîr û baweriya xwe bela dike di TikTokê de. Em jî ya me ya xwe bela kin. Wala ez bes nayim. Lê delga min lê nadê. Olê werhasil wê kengî çin saet çenda? Ne çênabe nikarim werim ha. Kaz ne şertê min ne li cih. Erê. Tamam da kaz boşana xwe bikim. Kaz xila. Ne. Ne. Tamam deka ez ê ma niha naçin. Hmm. Tamam. Aynen. Belê gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja. Wa mala. Belê Kerem ka hat wala min tu ji bîr kiribû ya Kerem ka bêja. Ya û ev yekî me heye serî helbişt û çeh saeta di PUBG'ê de ya. Nivişt ke wî tu nikare ji re çekê. Bi nivişta çênabê. Na xwe bi çi çê Bê gom zemanê xwe bi PUBG mapçî derbas nekin. Ev PUBG bi we ji esrarê eroînê pîstir û xirabtir. Were ji were ji wî re bêja. Ji esrarê eroînê xirabtir a. Ya di vir de ji xeynî ku zemanê xwe di wê leyîstokê de derbas dikin îdî heval mevala çêdikin zilam û pîrek. Pev re xeberdanê fehş û çepel dibêjin, fotoğrafê xwe jev re dişênin. Jin dev ji mêrê xwe diqerê, mêr dev ji jina xwe diqerê. Di wir de mêrik ji xeynî jina xwe êdî zeman ji jina xwe re naveqetêne, di wir de bi jin ne, bi pîrek ne dinê re zeman derbas dike. Belkî pîrek ke bi mêr e û pê re hevaltiyê dike. Dibe sebebê ku êdî ew pîrek dev ji mêrê xwe berdê, ew mêr dev ji jina xwe diberdê, fitne û fesadî ke zehf mezin nexweşî jê çêdibe. Zehfê zilama yê we nemalê û çavê xwe têxinê de bi jina xwe re bi zarokê xwe re zeman derbas nakin. Ew jin bi mêrê xwe re zeman derbas nake bi hinek zilamê xerîb re hevala ji xwe re çêdike. Zilam bi pîreka re pîrek bi zilam re dî re pîsîtiyê dikin û êdî heta dev ji hevdû diqerin û jina bi mêre dev ji mêrê xwe diqerê. Ayê wilo çêdibe. Nexweşîke zehf pîs e. Harama guneha. Harama guneha. Guneha. Mala. Hey. İstanbulê wer mezê me ba tam. Serçavanê we sene tu Xelîlî tu yê key? Wallah he? Tu Xelîlî tu yê key? Ez ê Abdurrahman me Abdurrahman. Ya Abdurrahmanî serçavanê we sene. Tew fehmeşin. Debla bi xatirê te. Haydi oğur bê ser çava. Mele haydi oğur bê. Gelî temaşevana heval nedî ku bixwazin bila kerem kin em ê ha. Belê van hevalê ku diyariyê ji me re dişên em dê mala wan ava Xwedê ji we razî bê. Gelî temaşevana em ê dîse dubare bikin dîse tekrar bikin. Divê ku heval ne nû hatibin nebihîstibin. Di mesela şair Rabbê alemê di Quranê de sûretê Şuara behsa şaira dike. Şair yanî yê ku şiîra çêdikin. Helbestvan, sanatçî, şerqîcî, dengbêj, hunermend, hozan. Avana Rabbê alemê dibe însanê jirêderketî. Însanê ku haya wa ji Îslamê nîne li pey wa diçin. Yanî ev şerqîcî, sanatçî, dengbêj, hunermend, hozan, şiîr welhasil evane hinek însanê pîsê ji rê derketî ne ê weke wayê pîsê ji rê derketî li pey wa diçin. Lewra Rebê alemê di wê ma tu nabînî xwe di her tiştê pîs de xwe noq dikin. Yanî bê çawa di niwalekê de her texlîtê qirêj û çepeliyê heye, her texlîtê mîqropa heye di nav helbestê wan de, di nav şiîrê wan de, di nav şerqiyê wan de her texlîtê pîsîtiya heye. Belê. Ez hinek mînaka şanê we bikim gelî temaşevanan. Zehfê xeberdanê va sanatçiya va şerqîciya însanî ji kelîmê kufrênê însanî ji dîn derdixin. Zehf hem zehfê wana reklama çîplaqbûnê didin, reklama zinayê dikin, behsa pîreka dikin. Her tiştê fehş û çepal û pîs tê de heye. Tu dimêzênê rabûn û rûniştina wa heme bûne şerqî. Rabûn û rûniştina wa şerqî ye. Hevalekî dî mêvanê me bila were hevalê Ferhat got amade be bila kerem ke hevalê Ferhat. Hevalê Ferhat. Seyda merhaba ji te re Seyda. Merhaba ser çavan û sehlen. Esselamu aleyküm. Başî Seyda. Baş Xwedê ji we razî be hûn çawan in? Destê te maç kin Seyda. Kêfa helê te çawa ya? Estağfurullah Xwedê ji we razî be baş elhamdulillah heme hûn baş bin. Rehmet dê bavê te Seyda. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te jî. Ya helê te çawa ya? Elhamdulillah selamet. Teşkurî Sey. Ez Xelîla me Kerboranê. Kerboranê ser çawa. Ez jî ji Kerco Sîma. Ser çawa re aynen mesela. Ha, ji Kerco Sîma ama ordiyê te re xeber didim. Ser çawa re tu çi işî li wa de dikî? Ez înşaatçî me Seyda. Ne Xwedê Teala qewetê bide we. İnşallah hûn îşê helal dikin. Yani înşaatê guneh weke pavyona, weke dîskota, weke otêla şêwilo inşallah hûn çê nakin. Na Seyda, a êma înşaata. Êma qoxkê mirîşkana. Yê ku herê înşaata otêlê de bişuxilê ew otêlê ber behra. Ew cihê zinayê û îçkiyê û fehşatî û rût û turîsta tazîbûn û pîlan û wa pîlaja wa pavyon û dîskota bar û pavyona de ê ku li wa înşaata bişuxilê ew jî şirîkê wî gunhî ye. Na ew îşê wilo heram e Seyda. Heram e yanî. Heta ew otêl, heta ew pavyon, ew dîskotê, ew pîlaj hebê guneh ji hostayê wê re ê ku îş û kar tê de kiriya guneh ji wî re jî diçe. Erê guneh a saeta te xweş ey rehmet dê bavê te. Ya Seyda ez sorî kiştekim. Belê kerem kan. Ya bavim Dawa jinê lê dikim çima nayêne gunê wê heye nîna. Min fêm nekir. Bavê min. Ê. Ez emrê min sî ez dibêjime bavê xwe ez dibêjime jineka mêna nayêne gunê wî hene nînin. Kurî ez tenê ma. Min got tîne zewicî. Erê kurî ez tenê ma Seyda. Ê ma tu çi jî dikê ê de ji xwe re bişixula tu perê xwe dêne ser hebû tu ji xwe re pera qezenc bike xwe bizewicêna. Hene Seyda pere hezirin. Ê de here xwe lêviya bavê xwe negire here bixwaze weke insana weke musulmana weke camêra her qîzekê bixwaza. Nadin seyda nadin. Çima nadin? Nan seyda. Tu çê dixwazê û nadin. Tu qey ewaretî mawaretî te hene. Na çekê min tene bavê min nayê min ra. Ê gerek bavê te û diya te tere werin. Çima nayê bavê te çima bi te re nayê? Helbet mesele nin hene. Ya ne seyda me ji me got belkî gunehî heye nîna. Sucê te tune bin, ti xetayê te nebin, ti ewaretiyê te tune bin û bi te re newê hingî mesûl dibe. Gunehkar e. Wextê ku sûc ewaretiyê te hebin, welay dî hingî guneh jê re tune ye. Seyda şükür çekê me jî tune em mêja xe jî dikin. Tu mêja xwe dike baş. Ya Erê. Hare xweşik debiş babê xwe berda. Welew newê jî. Hera çend camêra bide pêşiya xwe û hare xweşik bi emrê Xuda bi helalî bixwaza û bê heramî. Heramî Seyda û pere jî hezra û xanî jî hezra. Xana xwe yê tilê. Ha. Veca me erebe jî meşxere kiriya. Heta niha tu çûwe çend heba û çênebûna? Valla em çûne sê heba çênebû. Got gerek diya te bavê te were. Sed hebî. Sê heb ne tişte. Çûwe sed heb û çênebûwa. Here sed heb bixwaza. Ka here sed hebî. Veca me ji me got gunehe nîna çê te zanê. Ya ka bavê te çima bi te re nayê helbet meselekek tê de heye êdî nizanim. Ya mesele jî tune tişek tune seyda. Tu biya bavê xwe nakê qey tu biya bavê xwe nakê tu qelbê wî dişkênî û tu dilê wî dihêlê îdî ew jî dibê serê min ji te nayêşê. Ya seyda yek dilê dilê bavê xwe belê nexweşa tişekî guneh heye. E pana. Ya da here ma diya te xaltîkê te metkê te apê te xalê te nînin got te re werin. Belê. E tamam wa bixwe re bibe. Beca ama bav ez dibêjim daha çêtir e yek bav werê. Bav ne baştir e jî. Bavê xwe qanî ke. Erê. Beca bav çêtir e. Bav jî werê bidê pêşa zaro daha xweştir e. Erê rast e. Ha, çima jî me got ka gunî wî heye nîna. Baş. Baş e seyda. Te dî hene. Saxiya te seyda. Emanetî Xwedê ba. Nayê oxir bê ser çava. Ser çavmiş. Gelê temaşevana hevalê Şêx Musil benda me em wî jî bigirin. Em ê birêzê wa bigirin. Yê ku ewil qemera ji me re şiyandina em ê înşallah ewil wa bigirin. Hevalê Şêx Mus bû kî bû? Hevalê Şêx Mus. Hoca tu naxuya ya. Belê vazê xuya dikim vazê li vê dirê me. Selamu aleykum. Aleykum selam hoca ka durma te çaway. Canê sabê hûn çawan in? Baş Xwedê ji te razî rehmet dê bayê te Xwedê îmanî bi te de. Çer dikim çilo dike. Baş can sabê tu ji ku dirê? Ra ji Mêrdînê ji Hezazê mihêre Baxlî Mayîz dax. Ser çavare tu şivanî? Erê şivan û qura bise he ava şivan e. Ka şivan. Şivantî baş e, şivantî qenc e. Erê şivantî xweş karê xelkê çêtir e xoce. Erê nana qenc e baş e. Erê xoce. Kerem kem got pirsê te hebin fermo pirsê xwe bike. Xoce me got tedî va mîza heywê kinc min cê merek hev tê li mê dibe. Ya vêga heta ji te werê xwe jê dûr bike xwe jê bihemêna de got êdî mecbûrî meşk meşk li te ketin jî ê tu şivanî çare wextê got nebê tevlî wê mîzê jî tu karê li mêja xwe bikê helal e. Erê xoce. Henîfiya da di mezhebê Henîfiya da Ne ne yanî tiştê heywan ne necis a. Ji xwe di wê meselê de tu xwe weke henîfiya bikê barê te hê siviktir dibê. Û ne mezhebê henîfî jî bê tu xwe weke şafiya bikê gava mecbûrî bê çare jê nîne tu bikê nekê tu di nav heywan de yî. Îlla ziblê wî, rîxa wî, mîza wî wê bi te ve bibê. Erê. Aşirî bê tişt nabê. Erê. Erê xocê yanî tişt pê neyêne yanî av tune be mere av nê lê kes dê wê jî her mesela mîza heywên bi. Ha got divê got av na xwe pê de beherkê got wilo negot divê ez ê avê ha halo lê kim. Yanî av beherkê na. Ya got hindik bê tişt nabê. Erê xoce. Yanî ji te re wilo ye, ji şivana re wilo ye, ji hemû kesî re ne wilo ye. Ê şivan bê ji wan re ew fetwa heye, ew ruxset heye. Ji hemû kesî re ew ruxset nîne. Erê xoce. Erê. Tu li mêja xwe dikey? Qur'an bo wî. Erê wele ez li mêja xwe dike ço şikir ez dikim Qur'an çolê bi hemal ku be ji xwe ser tehtika dike Qur'an. Belê baş e baş e. Yanî xêr e. Got tu li ber vî pezî ji te re zaf xêr heye. Lewra bi milyona însan ji wî pezê te feydê dibînê. Tu hiriya Erê wele werê xoce. Tu mastê wî difiroşê, tu panîrê wî difiroşê, tu şîrê wî difiroşê, tu goştê wî difiroşê, heta însan milyon însan feydê jê dibînin. Ey werê xoce. Ha. û qura xoce were û me gola bê ka çawa yanî me go li mêr ki yanî tij mişta yanî tij miştek li me bibe. Ji te re efû heye, ji te re ruxset heye. Erê. Erê erê. Ê de baş e, de naxwe tiştine te pirsine te dî nebin belkî mêvan nemey dî li benda me ne em wa jî hildin belkî. Na xoce mala te ava be hezar rehma xwe li dê bavê te û Xwedê ji te razî Xwedê rehetiyê bide oxir be xoce. Ê ser çava. Ser çava xoce. Ser çav nêş. Hevalê Hesen 21 58. Hevalê Hesen kerem ke. Belê gelê temaşevana em ê bi rêzê bi dorê em ê we hildin înşallah. Hevalê Hesen. Selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi berekat. Seydayim tu çawa yî tu baş î? Yani sabi Xwedê ji we razî bûn çawa nu baş înşallah. Baş Xwedê ji te razî be Xwedê xêra te qebûl bike înşallah. Xwedê ji te razî be. Tu ji ku dirê? Seyda ez ez ji Diyarbekir im. Bi ser zimanê me ez bim ez ji Amedê me. Ser çava ahlen ve sahlen. Kerem çavê te naştî sal Ez ser îş ez ser îş makînesiyê dişoxilim. Mala te me. Te bidê. Pirsê te Kerem ke Pirsa min ev e Seyda. Pirsa min ev e. Ana ev kredî kartî em kullanmış dikin. Ev kredî kartî em kullanmış dikin. Em pê eşya meşya digirin. Ev ev kredî kartî çawa ye? Diva tişta da çawa ye? Caiz e, ne caiz e? Yani deynê xwe di wextê wê de tu bida. Deynê xwe di wextê wê de bida û nehêle faiz werê serê tu ji nabê inşallah. Ne guneh. Ê Xwedê ji te razî be Seyda. Erê Xwedê ji te razî be. Ê Seyda ez hurmet dikim ji te re. Xwedê ji te razî be. Ez dest te re dimîsim Xwedê xêra te qebûl bike. Xwedê ser çava ehlen ve sehlen. Hevalê Şivan. Hevalê Şivan. Ji bo ba diyanê te mala te ava Xwedê ji te razî bê. Şivan. Gelê te ma Şivana em vî hevalî jî hildin. Birêzê em pê bitên. Ez ji xwe wina fêm nakim. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Aleyküm selam. Kerem kam. Çima heval çû? Hevalê Hüseyin bila kerem kê. Hevalê Hüseyin kerem kam. Hevalê Hüseyin. Hevalê Hüseyin çima nayê? Kerem Kaban. Maşallah. Ev Merhaba Seyda. Merhaba ser çava qewet be. Maşallah hûn simîta çêdikin. Ev îro deh simîta çêdikin, gewreka çêdikin. Mêvanê me ne. Ez zor bijî gewrek. Em İzmirê de Ser çavan û insan qewet be ji wela. Em çeşme em nav piyagê tazî den. Em şo bikin. Em nav piyagê tazî den. Em tazî dora me. Em şo bikin. Şo be. Min got li ku dirî? İzmirê çeşme. Derkeva tu di nav wa pîrekê rot û tazî de bê tu otêla de tu li ku de? Em dişxûr em şixoyê xwe dikin. Ama dora me em piyagê tazî em şo bikin. Tu ji wa taziya re wa dîskota wa pavyona wa otêla wa pîlaja re tu xizmetê ji ehlê wir re dikê tu jî gunehkar î. Ê me em çi bikin ma tu me binarê. Ya here îşekî dî bika. Îşê helal zehf in. Me me çi bikin? Ya Me ji me te mesafa me yabo. Ez çi zanim tê çi bikê? Tu çi bikê bika. Îşê heram neka. Ya ana min got got dewlet bêje te bê vî îşî neka. Tê ji dewletê re bêjê ma naxwaz çi bikim. Tê cewaba dewletê karibê bidî. Qaçaxî bikin. Ya ka bisekina. Ana dewletê bi bahana vê nexweşiyê dewletê ji bo vê nexweşiyê salekê Pîlaj, düğün salonî, berber, luqunte, otêl, heta camî girtin negirtin. Xwediyê wa otêla, xwediyê wa pavyona, xwediyê wa qehwa, xwediyê wa düğün saloniya ji dewletê re çi got? Ê îtîraz kirin. Tişt negotin. Nedina, tişt negotin. Rabbê alemê dibê herama, dibê vî tiştî neke, tu cewabê te dê ma naxwem çi bikin. Wilo rehet rehet, tu dê ma naxwem çi bikin. Ya çilo tê çi kê? Wî îşê heram neke, derkeve here îşekê helal bike. Ya mam çi bikin nane xwe nane mişe xwe nane. Tu ji dewletê re jî karê bêjî mam çi bikin. Mesela tu ji dewletê re nikarê cewabê bidê lê tu ji Allah Teala got bê herama tu dê ma naxwem çi bikin. Rabbê alemê bê harama. Ya got Rabbê alemê haram kiriye tu nikarê ma naxwem çi bikin. Ana sed îşî Tamam ya me vê avînê ber vê avînê son. Belkî han hat bimrê. Mala tawe. Han hat dev jê berda. Îro zê şoqa tamam bikim şo bikim bak xeyra. Haydi. Ez piskê dişa pirsim. Te çi delgat haydi patreta. Ez piskê dişa pirsim da xeyra. Debêja. Em bê dest vî jî dikin guneh ne guneh ye. Ya qet bê çi tu bê çi. Tu di nav wê tu desmeyê jî bê û tu çi jî bê tu vî îşî bikê herama. Tamam. Li derek de ez ê bê Mêrdînê. Ya tu di nava heramiyê de tu di nava pîrekê rot û tazî de ji wa çîplaqa re ji wa zinayê re ji wa pavyona re tu xizmetê dikê. Tu behsa herambûna vê nakê. Tu dê ma ez ê bi destmêjim bê destmêjim ma herama. Tu behsa wê dikê. Gotina te pûç e. Ula Seyda. Takake. Got dasta ke tişlon dare ula. Belê. Gelê temaşevana. Elbas. Kerem Kahavan. Xêr hatî. Seyda pirs ez demberê te ew ew got te got ev vanê şerqiya û û şiîra dixwînin. Belê, aynen wilo. He. Seyda te got ev heram in ne? Ne ez dibêjim. Heke tu Musliman bî ew kîtaba ku te îman û bawerî pê aniye Quran Rebbê alemê dibêje şair, dengbêj, şiîr, sanatçî, şerqîcî, hozan, hunermend ê ku şiîra çêdikin vanê xeyrî îslamî. Ku şiîrê we hemû behsa eşqê dikin, behsa pîreka dikin, behsa îçkiyê dikin, behsa welhasilî govend û reqs û daweta dikin, Rebbê alemê dibê însanê ji rê derketî didine pey wa. Yanî ev kes a ji rê derketî ne, ê ku li pey wa diçin jî a ji rê derketî ne. Rebbê alemê gotiye em jî dibêjin. Wan bawerî pê dikin. Seyda, Xwedê ji te razî be, yan em ne li dawet maweta ew tişkî were nine, em sadece ji xwe li mala xwe çêdikin ha. Bila be jî, gotina ku ji ew şiîr û helbesta ku heram bê tu li mala xwe bi tenê jî tu guhdarî bikî û tu bêjê dîsa guneh a. Evan şerqiya. Evan şerqiya. Ya wan a. Şerqî ke ku mesela şerqiyeke ku di elehiyê dewletê de bê. Em ê ornekê li ser dewletê bêjin. Şerqiyeke ku di elehiyê dewletê de bê û tu jî memûrê dewletê de bê. Tu di daîrê de yî, tu di qaymeqamliqê de yî, tu di nifûsê de yî, tu di daîreke dewletê de yî. Şerqiyeke ku di elehiyê dewletê de bê. Tê li daîrê, tê li wê şerqiyê guhdarî bikê an na? Dewlet wê ji te re musade bikê an na? Nake Seyda. Musade nake. Ê şerqiyeke ku di elehiyê Xwedê de bê, şerqiyeke ku reklama îçikiyê bike, şerqiyeke ku reklama zinayê bike, şerqiyeke ku behsa keçika bike, şerqiyeke ku behsa rotbûn û tazîbûnê bike, ew jî di elehiyê Xwedê de ye, Xwedê li ser erda xwe qebûl nake ku ebdê wî li wa şerqiya guhdarî bikin û bihesênin û bêjin. Seyda wala em we şerqiyê tu dibêje em wana yanê çok şükür elhamdülillah em Müslüman in yanê em wana çê nakin lê bi Kîjan şerqî ne behsa pîrekê ye. Kîjan şerqî ne ne behsa pîreka ye, ne behsa guneha ye. Hemû jî ew in. Ha şerqî ne go. Ne behsa pîreka û rûtbûnê û tazîbûnê û zinayê û filanê û îçkiyê ne wilo bê tu lê guhdarî bikê helbesteke pak û paqij bê tu karê guhdarî bikê. Helbesteke pak û paqij bê. A. Bele Xwedê ji te razî be ew hinek gelek van merî ji belkî di sirê de hene werin pirsên wan hebe Xwedê ji te razî be em te tim tim temaşe dikin mala te ava be. Çavara oxir bê Xwedê ji we razî bê. Hevalê Abdurrahman Kerem ke til vir bê were. Ya mesela me'mûrekî dewletê welew keyfa wî ji hinek şerqiyê kurmancî re werê jî cesaret nake ku di daîra dewletê de li wa şerqiya guhdarî bike. Çima tu dibê dewlet bibîne yê min qedro bavêje. Newlo. Lê ew şerqiya ku êdî heram a, behsa pîreka dike, behsa rûtbûn û tazîbûnê dike, li ser erda Xwedê tu guhdarî dikî. Çima tu ji dewletê tirsê, çima tu ji Xwedê natirsê? Ê da ew şerqiya kurmancî jî ku behsa werhasil vir filan û bêvan dike, wê şerqiya kurmancî ku di elihiyê dewletê de li daîra dewletê guhdarî bike. Belê kerem ke. Xwedê nehatime. Xwedê hesît weşanê de ma. Tamam ez ê ya abi hûn herin ez nayim do. Haydi oğul bey. Avalê dewrim bila werê. Dewrim. Ya mêzênin gelî temaşevanan divê ku em vê meselê baş zanibin. Di dinyayê de li ser erda Allah Teala tişta ku Xwedê jê aciz bê, tişta ku Xwedê haram û qedexe kiribê divê ku em nekin. Bê çawa tişta ku dewlet jê aciz a. Dewlet jî însanekî weke me ye. Ew esker, ew polîs, ew serok, ew hakim, ew sewcî însan ne weke me ne. Çima em ji wan ditirsin? Cezayê ku ew bidine me çima em jê ditirsin? Lê ew cezayê ku Allah Teala me pê tehdîd dike çima em jê natirsin? Li ser erda Xwedê em ava Xwedê divexwin, oksîjena Xwedê distênin, team û fêkiyê Xwedê em dixwin lê çima em hesabê Xwedê nakin û em ji Xwedê natirsin? Ev heval nayê hevalê dewrim qut bû. Ya diva TikToka dem dibînin. Zilama xwe weke pîreka dike. Pîrek xwe weke zilama dike. Gava wî li deverekê, li çarşiyê, li sûkê dînin, ew keyfa xwe jê re tênin, vîdyoa pê re dikişênin, fotoğrafa pê re dikişênin, eşîra xwe jê re tênin. Ew yekî got Rebbê alemê jî aciz bê. Gotibe ev hevalê wê çawa cesaret dikin û pê re fotoğrafa dikişênin. Hevalê Seyda merhaba ji te re. Kerem ka, xêr hatî. Nava xêre de bi Seyda, Xwedê ji te razî be. Çawa yî Seyda? Baş in canê we sax be, Xwedê ji we razî be. Durma weşana te çawa ye Seyda? Wala ez lê gudarî dikim. Hat bin. Kerem kam got pirsê te hebin fermo. Kerem kam. Seyda em li çawa em ji derve dişixulin Seyda. Erê. E, em van keçikê rût û tazî ji derve mesela pantoral xwe dikin. E, yanî mere dibîne ev guneh gunehê wê e, ji mere re û ji wan re eynê yî yoxsa ferqlî ferqlî. Ya wextê got tu bi riza xwe mêzênî. Tu ji pê gunehkar dibî. Ya Seyda em îsal ez te dibêjim em Tu bi xwesteka xwe mêzenî. Tu jî pê gunehkar dibî. Rebbê alemê dibêj bi zilamê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin. Yanî bila nemêzênin. Gava çavê te pê ket berê xwe vegerêne. Yanî weke ku niha zê mînakekê, ornekê bidim. Niha tu li ber dîwarekî re çê, tu di cadê re çê ku va yekî ew der pîs kiriye, tuwaleta xwe li wê dê kiriye. Tu nizanî û tu di ber wî dîwarî re derbas bûyî ku va yekî li wê dirê Hager zarokekî hager mezinekî li wê dê pîsî kiriye. Tuwaleta xwe li wê dê kiriye. Ewil çavê te pê dikeve. Bê tu nizanî tu wire çi wî çavê te pê ket. Tu çawa dikê? Hemen tu berê xwe dizîvirênî. Ma tu li wî pîsiyê tuwaletê tu dimêzênî. Çawa Me ka misade bike. Çawa çavê te pê ket tu berê xwe diguherênî. Newlo. Tu wilo dewam nakî, nezera xwe li serê mêzandina xwe tu dewam nakî. Haydî pîrekeke rût û tazî jî gote dît. Cara ewil mesela tu birê ve çûyî kete pêşberî te. Cara ewil te dît guneh ji te re nayê. Divê ku tu berê xwe jê biguherênî. Lê ku tu israr bikê, dewam bikê ji te re guneh tê. Ha. Ha Müslüm. Aleyküm selam rahmetullahi ve berekat. Baş incan sami Xwedê ji te razî bê. Na wala ez nayim. Xwedê ez newêrim werim. Ya Xwedê ya va min ji ma min got min got ez nayim werim. Peyva xwe temam kir. Belê. Ya heta hêvarî û nayim nêl wa dirabin Xwedê wala ew ê dînayê nehewce ez navê wî bêjim. Got çê devera nizanê zû werê. Hûn ê saet çendayên? 5 û nîvê vare zaf e ya. Niha hûn ê li ku dê ne? Tamam. Nekazê niha di weşana zindî de ma. Tamam. Tamam. Dayê olmê. Gelî temaşewana heval diçine deverekê bi îleh tu jî mere were. Ere Seyda. Belê kerem ka. Seyda tu rast dibêji xweş eyn wek te yê wek gotinê te yê tişkî derke derek paq nema yanî tu serê xwe bi kud bizîvirin. Ya wana ew xwe rût û tazî dikin. Guneh ji heye. Ji bo ku xwe rût kirina gunehkar dibin û dibê sebebê ku êdî zilamek bi riza xwe li wa dimêzênê gunehê wî jî dibine şirîkê wî gunî yanî hem xwe rût dike ew gunehek û dibê sebebê ku êdî zilamek lê dimêzênê dibê şirîkê gunehê wî zilamî jî û ew zilamê ku bi riza xwe mêzênê ew zilam jî gunehkar dibê lê ew pîrek şirîkê gunehê wî zilamî jî ya lewra ew bû sebeb û ew pîreka ku xwe rût kirî û derkete derva ew jî dibê sebebê wî gunehî. Ew êdî ew gunehekî dî ji xwe re zêde qezenç dike. Îşê me zor bûyî. Yani ez veya ji te bibêjim. Bi riza xwe nemêzêna. Bi riza xwe nemêzêna. Ama tu li kund nerib seyda begî tu li gundayî tu mesela em di şehira de Li gund jî weke bajara lê hatine. Em jî dibînin. Di TikToka de dibînin, di Facebooka de dibînin, tu derdikevê sûkê. Em jî diçine bajara. Wellahî em newêrin ji va pîrekê rot û tazî derbasî bajara bibin. Nava gunda xirabe ye. Ya mêvan tên Mêvanê me yê werin, mêvane rût û tazî ne. Tu ji wan re dibêjê, tu ji wir re dibêjê, tê herê wê malê, tê herê mala dî. Ya hemû dever rût û tazî ne. İşte işê me divê divê durumê de yani yekî Müslümantiya xwe muhafize bike demekî ji zemanê berê sehabiya xurttir. Bi riza xwe namêzênin, de got êdî bê hemdî me çavê me li wa ket jî guneh ji me re nîne, guneh ji wa re ye. Wala em em canlı yayını da takip dikin û izlemiş dikin em pir yani ez tu bawer bike û çepale ya. Ana te herê jin tu zilamekî re bêje ya ka fotrafê jina xwe bide min. Fotrafê jina xwe wilo rût bide min û wê bixeydê û wê bi te re şer bike. Lê ew zilam fotrafê jina xwe rût û tazî dike û tavêjê TikTokê, Facebookê û WhatsAppê û dinya alem ji xwe li fotrafê jina wa dimêzênê ya. Walla tiştekî fehş û çepel û pîs e ya. Allah we rê Seyda yalnız 10 mel 20 melê wek te hebana ê rastî Quran bi heqî bi însanan bigota û bigota ev riya rast ev veya riya xerab ev em nehati vê dûrimê ê kes nabêjî kî giş melê wekî din dibe her yek û tişkî dibêjî yanî kes li Quranê naner û û zê çîk nake. Na Xwedê me tev de hîdayet kî inşallah. Amin. Ê de baş e naxwe heval. Hadi Xwedê rehetiyê te bi seyda û Ê ser çavar e ehlen ve sehlen. Avalê Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xeyr hatî. Tu çawa tu baş inşallah. Sami. Minê pirsa gişte pirs. Ev te go gava dinê min te godarî kir te go oyê otela çêke heram e. Erê. Ê Seyda heramiyayî li kur e dikarî ji min re îza bikî bêjî va li vir heram. Ez ê ji te re bêjim. Hevalê vî hevalê me şivan gotiye ma kengî wê rê gihê min. Hevalê şivan tu di rê de bûyî tu tu jê derketî. Yani sıra te nêzîk mabû û te heta tu jê derketî yana tu xuya nakê, navê te xuya nakê. Belê. Ya wana tiştekî ku bû heram, ana di İslamê de îçkî heram e ne heram e? Heram e ez xulam. Di İslamê de rotbûn û tazîbûn, zilam û pîrek di nav hev de heram e ne heram e? Heram e. Ê ku wî cihî ji wan re hazir bike. Ez ê cihekî hazir bikim ku tu were tê de îçkiyê bixwî. Ez ê cihekî hazir kim pîlajekê, pavyonekê, dîskotekê, barekê, otêlekê ku însan werin di wir de heramiyê bikin. Eva yê ku wî wî cihî ji wan re hazir bike ew jî şirîkê wî gunehî ye. Ana ez ê ornekê dîsa ji dewletê bênim. Tiştekî ku li cem dewletê sûc bê. Mesela dewlet di gotiye vê mitînga heneka. Dewletê mitîngek yasax kiriye. Partiya min heye min gotiye ez ê mitîngekê çêkim. Dewletê ew mitîng yasax kiriye. Û tu werê bi ereba xwe tu xelkê bênê, tu xwarinê bênê wir, tu bi ereba xwe tu ji vê mitîngê re tu îşekî bikê dewlet te jî nake şirîkê wî sûcî. Rast e ez xulam ema ez ê şer pirs. Heram tiştekî ku bû heram tu jê re alîkarî û sebebiyatê bikê tu jî şirîkê wî gunî. Belê ez xulam ew ya rast e ema gotin kerdinê ez torunê Şêx Silêman im û ez terîqa Şêx Ehmed Heyderî da me. Ez vêya şer re bêjim. Ya Seyda otel o Êdî çi? Tu torunê şêxê êdî çi yanî mana? Ez ê ser gotin kî şer bêjim. Sadece li te godarî dikim ez zû de li te godarî dikim ez. Baş e. Sadece ez ê gotin kî ji te pirsim. Sadece te wêya ji min got diye min got ez ê wê pirsê ji te pirsim. Em otel çêdikin em nizanin em ê ey çi bibe ji otelê. Em çi zanê zilan înternet Otela ku li Marmarîsê bê li Bodrumê bê di wê otelê de dersa Quranê werê gotin naxwe. Otela ku li Marmarîsê Bodrumê bê wê di wir de wê waaz û nesîheta bikin. Otela li ber pîlajê ew ev zarok jî zanin ku ew der cihê çi ye. Çawa tu nizanê cihê çi ye? Seyda min li Mardînê jî otel çêkir. Ez çi zanim ê otel çi be ji otel. Ha mesela otel şertê wa hene. Otelê ku dîskotê tê de çêbê, pa, pavyon çêbê, beş yıldızlî otel bê. Helbet cihê zinayê fehşatî û çepaliyê ye. Na na ême dîsko mîsko tê tine ême çikî wisa tê tinin Seyda em çê dikin ême çikî wisa. Otelê ji bo xewê bin deqene însanekî xerîb ji deverekê hat otelê ji bo razanê tenê bin tu çêke ne guneha. Lê otela ku tu zanibê di wir de Hewzê zilam û pîreka heya, zilam û pîrek nav hev de wê bikevine hewz de. Ez ji te re bêjim dîskot û pavyona wa hebê. Ya were hasilî kelam mo zanê kîjan otêl cê pîsîtiyê kîjan ne cê pîsîtiyê ya. Rast e Seyda. A mesela wa mo zanibê. Heval gî me li virê gotin gî pirsa gî pirsa ez xulam em te digirin qisûrê nêrênî. Belê. Seydayê merheba. Merhaba serçavan û selam. Ew ê du soriyê min ji te rabin yaw. Kerem ka. Ya wana meriv em nana înşatê dişixulin em înşatê radizên. Erê. Nîvrokî li ba min nav nav me da yeke ew dibêj ez xwe ra dibe ez mele melo. Yanî axî geçim. Îşte nîvrokî meriv nan bixwe yemek de asî tê xwendê nayê xwendê. Ya kengî tu dua xwanê bixwênê baş e. Ne. Fatîhe yanî ya. Erê kengî tu bixwênê baş e. Ne. Ê seyda ana meriv li hafiz kî mêzeke baş e ya meriv yetim kî mêzeke baş e. Ya wala hema dest nayem kerem kin oğlu bêje wala. Bêje. Bêje. Hadi. Na na şer nabêje. Telefon. Naydi oğlu. Belê. Meriv hafiz kî mêzeke baş e yoksa li yetim kî meriv mêzeke baş e. Ya dua xwarinê her wextî tu çi wextî bikê baş e. Erê, ê lê vê soriya min te cewab neda. Ewa dî min fêm nekir, telefon ji min re hat min fêm nekir. Xwedî ê wê ero ero Fatîha dixweyne îca di heb gedî hafiz in. Ê. Min got Seyda meriv hafiz kî mêzeke baş e yoksa li yetîm kî mêzeke ji min re got na meriv li hafiz mêzeke çêtir e ji xwe Xwedê Teala şewqata xwe li serê dibarîne ser yetîmî dibarîne. Haşa Xwedê Teala di cor da nade. Ya em ê li yetîma jî mêzên, em ê li hafiza jî mêzên, em ê li şivana jî mêzên, em ê li gavana jî. Yaw ji me re şivan jî lazim in. Bê şivan şivan nebin. Em ê şîr û mast û penîr û hirî û goşt em ê çilo bixwin. Divê ku şivanê me jî hebin, gavanê me jî hebin. Yetîm jî di nav me de çêbûn em ê li ji wan yetîman re jî alîkariyê bikin. Yanî mane yanî tiştekî wê nîne yanî qey gava te li wî hafizî mêzan îdî tu nikarî li yetîmî mêzênê. Qey gava te li wî yetîmî mêzan tu nikarî li wî hafizî mêzênê. Mokarî li her duan jî mêzênê. Yanî meriv kîjan lî binêre? Meriv li kîjan lî nêre baş e? Li her duyan jî yoksa li yekî? Li her duan jî binêre. Ne, Xwedê ji te razî be seydayê min. Xwedê Teala yê wek te serê me kêm neke înşallah. Ji ji pêxember û şêxa bikevin mele rê din ber me zanî. E seydayê min. Avara ehlen we sehlen. Serçavê min seyda. Hevalê şivan xwestekê bişêne. Te xwesteka xwe betal kiriye. Hevalê şivan tu li vê dê bê Hevalê şivan. Ya mezina gava yetîm hebin muhtacê alîkariyê bin kî dibê bila bibê divê ku em ewil ji wî re bikin. Kî ewil muhtac em ji wî re bikin. Yanî qey gava te ji yetîmekî re kir te nikaribî ji yekî dî re bikî. Ya kî ewil muhtac e ji wî re bike. Selamun Aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda e, sizin Kürtçeniz farklıdır, bizim Kürtçemiz farklıdır. Ben Ağrı'dan katılıyorum. Ser çava ez ê Kurdiya te fam bikim. E, Seyda e, niga ez gundekî şivanım. Belê. Min e, sê hewzarê yetîm e, bavê wan tune diya wan heye. Me Belê. wana ji xwe re anîne îş. Em hatine ber dewarane. Belê. Piş min dewar e. Ewana mesela min xwe re gund farqlî girtiye min xeberdana gund re ayrî xeber daye mesela me wana ji xwe re farqlî wan re xeber daye. Erê. Em vira em 90 milyar pere distîne. Erê. 85 milyar pere distîne. Erê. Min jî ewna xwe re xeberdana xwe wan re kirî min got me ewna 25 milyar re girtine. Eva perê zêre tê min re heram e helal e. Ya ewil min bi gundekî re bazara xwe kiriye. Min gotiye ez ê herime ber pazeyê we bi not milyarî mesela bi sed milyarî. Newlo. Piştra ez yekî digirim ez bê filan kes were ez ê te şên me ber dewarê filan gundî. Ez ê te deh milyara bidime te 20 milyarî ya pêncî bê me çi. Wî jî qebûl kir. Tu gunehê wê nîne yanî. Tu heramiya tu heramî di vir de nîna. Nizam pîrokê me bavê mana dibê kî heqê yetîma ser te de tê bavê wan tune heqê Zulmê li wan yetîma tu bikê û tu neheqiyê li wan bikê û tu wan bixapênê tu hîla li wan bikê ew ya guneh e. Ya weke guneha min ez mutehîd im. Min înşaatek girtiya Min ji xwediyê înşaatê re gotiye ez ê vê înşaata te sewaxa wê, boyaxa wê bi sed milyarî ez ê bigirim. Ez ê vê înşaata te, vê daîra te ez ê boyax bikim, sewax bikim, alçiya wê çêkim bi çiqasî bi sed milyarî. Sed milyarî bide min ez ê daîra te teslîmî te bikim bi boyax û bi alçî û bi sewax were hasil. Piştra ez têm êdî ji te re dibêjim tu jî hostayî. Ez bê were vê bînayiyê çêka Ez were çê bike bi 50 milyarî. Bi 50 milyarî ez vê bînayiyê didime te. E tu tu qebûl bike çê dibe yanî? Ya ne heram a, tu guneh di vir de nîna. Seyda bi kelima te ji berî evana heft sal e bavê wana wefat kiriye mal malbavana mêrik mêrik yani wefat kirî zarê wan bêxwayî berdan xwayî nekirin hatine vir. Heft sal e cem min dişxwelin ez jî wan re baftî dikim. Ez xwe jî evlî me wan re baftî jî dikim. Ana a çend salî ne? Min got ev zarok çend salî ne? Zarok yek û 13, yek û 16, yek û 18, yek û 19. Ha, belê. Ya vêga zanî ana Pêxember aleyhi salatu vesselam gotiya ew ê got qenciyê li yetîma bike heskê yetîmê wî bin heskê ê xerîba bê ferq nake ew ê got li yetîma qenciyê bike ji wan re qenc û baş bê gotiye ez û ew di cennetê de ha wiha ne. Her du teliyê xwe peve kiriya, ez û ew di cennetê de ha wiha nin. Yanî em cîranê hev in, em peve ne. Yanî got tu ji van yetîman re tê qenc û baş bê. Tu dilê wan nehêlê, tu li erza wan nedê, tu qelbê wan neşikênê. û tu ji wan re qenc û baş muamele bike tu û Pêxember aleyhissalatu vesselam înşallah di cennetê de ew nihal ne. Yanî weke va her du teniya û nêzîkî hebin. Seyda esa gotina Me li kelîma te birê ez zû dilem îş dikim. Mesela erê ez min ew birê wana mezin ra min rê da pêşa wana birê wana mezin bû balîkêş bû tozkêş lê ez vana wan ra hêrsax dibînim gelekî yêrde ez gureva bavtî wan gelekî ze qizmîş dibim ji lê didim ez dibêm rêya pîs neçin eva îşê me ev e emelê me ev e em vê derê xizmetkar dikin bira tiştê malê xelqê neyê dibêm kî rêya pîs neçin tiştê dizî nekin. Ez ewna tiştê xerab dikin, ez wan dikutime, ez jî tiştê xerab nekin, eva emrê diya wana kalkê wan e. Dibê kî zarê me ne, dizî kir, xerawî kir, çû tiştê zara kir, qelpê însana cînara kênaşt, ça zarê min e, dibê zarê te, dibê lê de. Dibê bira hîmî dizî, pîsî, hîmî esrar, erû, uştiricî nebin, cixare nebin. Ez vî karê de ez wan dikutime. Baş e. Ez din vî ez din vî îşî nekin. Ev ji gunê ne gunê. Ya zanê yanî gote lêdan kir yanî di cihê wê de bû. Heta ji te were bi xweşikatî ne lêdaneke wilo na lêdanê na. Lêxistin çênabe. Ancak bav li zarokê xwe bixe êdî yê te bi lêxistinê bi filanê na tu bi xweşikatî hîç lêxistinê neka. Lêxistinê ça Seyda mesela ez pir hêrs hêrsa xwe ji wan re dibînim destê xwe qafê wan de dimisa nada. Gune ne dibên bira hêmî tiştê pîs nebin, tiştê diziyê nebin, tiştê heramî nekin. Ez vî karî dibêm. Û te dît wê li ber tehlûkekê herê îcab bikê te bi xweşikatî te dên dayê de got va wê bi wê xirabiyê be çiqa te got got wê ne neçê û biya te nekir tu zanibê êdî tê wî ji wê xirabiyê çilo xilas kê tê wê dirê wilo kê. Ya û heta ji te welê te bi xweşikatî got te bi wan re muamele kir, te bi wan re bi qencî muamele kir wê ji wê qenciya te wê êdî îştaat û teslîmiyetê ji te re kin. Wê li qenciya te mêzênin. Li başî û merhemet û şefqeta got li watikê wê li wê mêzênin. Got te ew te kir êdî wê biya te bikin. Wê bi gotina te wê wen nerê. Lê wextê got tu ji wan re ne bi şefqet û merhemet bê ew tu li wan jî xê tu çi jî bikê nayê nerê. Doğru Seyda yekû jî ev heye storîkom heye ev mesela zindî de telefon ne pek terbiye misade nake ez bibêjim de helala meriva helala meriva ce meriva ra neze ra nekeve îhtiyaca mêr hebe eva mêra çavê dişarda dimîne ev ji gunê Belê. Na a pirsa te tam pirseke di cihê xwe de ye, pirseke baş e. Di dînê Îslamê de ji bo pirsa dînê xwe heya, fihêtî, eybî nîna. Divê ku me eyb neke. Eynî te, te tişekî baş, te tişekî qenc te pirsî. Zilam jî bê ku di berê jina xwe de nerazê û jina xwe wilo bi tenê bihêlê guneha û jin jî bê di berê mêlê xwe de nerazê û îhtiyacîya zilamê xwe pêk neyênê, daweta wî red bike, ji wê pîrekê re jî heram a. Yanî ku zilamek dawê li jina xwe bike, bê îhtiyacî pê heya û nekeve di berê mêrê xwe de di binê lihêfê de îhtiyacîya mêrê xwe pêk neyênê, heta serê sibê melayket lanetê li wê pîrekê tênin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê ku ew pîrek a li ser tenûrê jî bê, Li ser tendûrê nan jî çêkê. Gava mêrê wê bakiriyê de îhtiyaciya mêrê wê cinsî pê çêbû, bila dev ji nanê xwe berdê, dev ji tendûra xwe, hevîrê xwe berdê û bila werê îhtiyaciya mêrê xwe pêk bênê. Yanî guneha. Ku êdî zilam bibe sebebê ku êdî çavê xwe berdê derva yan zilam êdî bi xwe bileyzê ew bi xwe bi xwe xwe vala bikê bi destê xwe yan zinayê bikê ew pîrek jî pê gunehkar dibê. Ew pîrek jî pê gunekar dibe. Gava ti mazeretê jinikê tune bê. Yanî na nexweş bê, na di adetê de bê, na di xwîna de bê, adet heyza de bê, ti nexweşiyê wê nînin û ti ne di adetê de ya. Gava zilamê wê dawe lê kir, divê go qebûl bike. Go neke serê sibê heta serê sibê melaîket lanetê li wê pîrekê têne. Gunehekî mezin a. Ev ev zehfê pîreka zehfê pîreka û zehfê zilama ji vî tiştî şikayet dikin. Yan pîreka heye dibê zilamê me qet nayê di oda me de narazê li berê me narazê. Yan mêrik jî zehfê wa dibê heyrik dibê jin di berê me de narazin û welhasil pişta xwe didine me û nizam çilo çêdibê welhasilî kelam heram e guneh e. Gelek spas. Yekî Seyda ev ez TikTokê de mesela dilê min ji dixwaze ez milet re hediye dişînim. Eva hediya tabii ki TikTok da Ê qenc re bişênê. Mezen însanê ku bi heramî wa ve meşgûl bin. Yê ku va şerqî û kilama dibêjin, zilam xwe weke pîreka dikin yanî tişta guneh. Bê kê û tu jî ji wan re hediya bişênê tu şirîkê wî gunihî. Lê eger tiştekî qenc û baş bêjê û tu bişênê tu karê bişênê. Lê wela tu zanê xwezî te ev hediyê ku niha te ji min re şiyandin xwezî te neşiyandbana. Yanî tu însanekî şivan î ana tu yekî memûr bana yekî zengîn bana tişt nedibû. Lê tu şivanekî xwezî te neşiyandbana. Dest xweş helal. Heta êvarî li ber wê tavê, li ber wa heywana, li ber wê çolê hûn li wir in, xwezî we neşiyandbana. Ez ji ti kesî re neşêne, ne ji min re û ne ji ti kesî dî re neşêne. Te ji xweş helal be Seyda wişte xweş helal be. Baş e, Seyda vanê zengîn bana, ê memûr bana, vanê fabrîqator bana, vanê zengîn bana tişt nabe. Lê ê yekî weke te şivan wela ez naxwazim got min ewil min zanîbana tu bi şivantiyê ve meşxûl î wela min ê gotibana ji min re neşêne lê dîsa mala te ava te şiyandin. Te ji xweş helal be Seyda. Jetonên min zaf in yanî perê wî jî tê de zaf e. Ez heta ez kesîka rasta naşim merivê alim re însanê yetîm re îhtiyacî wan hebe ez wan re dişim. Ê va însanê got şerqî û kilama rût û tazî pîrek û Vanê zilam xwe weke pîreka dikin ji wayê wilo re neşêna. Tu bişênê tu jî gunehkar dibî. Belê. Seyda hevalê me niga sirê da beklemiş dikin. Ez gelek sipas dikim. Baş e mala te Min zamanê min zamanê we jî girt heqê xwe ji helal kin. Değerli izleyici arkadaşlar hepinize hakkınızı helal edin. Sıranıza girdim. Hepinize özür diliyorum. Sizi seviyorum. Baş tacısınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Belê vî hevalê me şivan Xwedê jê razî bê. Pêxember aleyhi salatu vesselam ew hedîsê em dîsa tekrar bikin. Go ê go xwedîtiyê li yetîma bike çi yetîmê wî bin çi ê xerîba bin ez û ew di cennetê de ha halûna. Ha her du teliyê xwe pevek kiriye gotiye em halûna. Belê kerem ke. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya Xwedê magam nayê. Wallah nizanim. Heyra Xwedê hatî ji min re zehmet e ya. Heta ez were a derbas bibim. E deka ez ê lê gerim guhê neçibe ez ê pêrê. Ez ê lê gerim. Tamam, tamam. Gelî temaşevanan. Li qusurê nemêzên ev qa mêvan nedî dirê de ne. Heval neme diçine deverekê îleh israr dikin ev hûn dibînin ev çend carê wan e telefon dikin dibê îleh were were were. Çiqa min got ez nayêm jî heval israr dikin dibê were. Îdî li qusurê nemêzênin evan mêvanê got ji me re qe me re şiyan dibûn û me qebûl nekir. Bila li qusurê nemêzên. Wela kal vê dê xweşikeke me li vê dirê Şandiya emê ya wê jî emê hildin belkî pirseke pirsine wê hebin. Me gelekê zilam hildin me hildan anîn pirsê xwe kirin li vê dê xwişkeke me heye Elîf. Emê wê jî pirsa wê hebê bila kerem kê. Belê kerem ka. Kerem ka xwe. Deng nayê. Tamam. Wê xwe me bersiv neda. Gelî temaşevanan bi xatirê we, me di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.